Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan Sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn gehiştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nezanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e. Bo yekê li vêrî giftogoyek bête kirin. Çi ew giftogoye ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên berêz ev rû kem rabûyne bi mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Hisên Koro Qaîdî rêveberê nivîsîngeha karûbarên revandiya li Duhokê. Babetê me yê ev rû ke anehiya Xwedê dê yê dû çeq bîtin. Çeqa yekî Xwedê hezketin. Dê girêdayî bîtin bi rewşa êzdiya ve bi giştî, jîn û jiyara êzdiya, jîna rojane ya êzdiya. Derkeftina êzdiya li welatî û egerên wê, avakirin yan vegerandina Şingarê û heta dîmayê xelkekê sivîl û di heman dem de dê behsê rewşa wa kesa keyn yan agehdarî li ser wan kesa ewên hatîne revandin ji layê DAIŞ ve û ewên hatîne qurtalkirin ka çawa hatîne qurtalkirin, çi bi wa hatiye kirin û dê çi bi wa hête kirin ewên vê gavê mayne di nava destê vê rêkxirawa tîrorî de. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel mamostayê hêne giftûgo kirin. Hîn hêja jî şên rêya wan ji ma re wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me biken sebaret babetî her pirsyara hewe hebî dê hête gengeşe kirin. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara Badînan. Gelek spas kirin. Zor zor spas. Sêdayê min em dê li giştî dest pê keyn rewşa êzidiya cenabê te Wekû kesek evrûk he dijîtin nava rewşa nava êzdiya de û ez bawerê me rojane jî tu van kesa dibînî, karê te di nav wana de, cenabê te çawa dibînî, rewşa we çawa ye, jîn û jiyar çawa ye, boçî jiyan li ber we hosa reş bûye? Gelek spas careke dî. Rastî heker em bên ku berê xwe bideyne rewşa Êzdiya bi giştî, em di behsê rewşa Êzdiya keyn piştî ev karesata bi serê Êzdiya hatî. Her em di devera ya Şingarê şik behra bitir keyna nimûne. Çengo ew xelkê dî ev ê dî meselen wekû komelgeha Xankî û Şarê ew ê Ferqiya mezin heye. Her li berî ev karesata bi serê mintaqa Şingarê û wan dewrûberê di wê de bêt, rewşa xelkê wê derê heta hedekî ne gelek rewşeke baş bû. Ji gelek ji eger hebûn ku ew devera wekû siraekê di navbeyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê de hebû ku ew devera îhmalkirî bû ji layê Hikûmeta Iraqê ve û xizmetguzariyê di pêdivî bi re nehatin. Ev e berî wê karesatê. Piştî ew karesata bi ser de hatî sê meha heşt sala 2014 jimareke zor şûyî xelkê me bi teş 400 hezar kesa derbeder bûn berev parêzgehê Herêma Kurdistanê ve hatin. Taban ew kes û karne hemû şik ti hîveta xîveta û ti kavla û her ciyekî dî şik her çi ciyek heba tê dakirin. Rewşa wan bi şêweyekî giştî rewşeke geleke xirab e, rewşeke neya baş e. Wê di bin germa havînê de, wê di bin sermaya zivistanê de, kêmbûna xizmetguzariya, ji layê rêkxirawa ve, çi rêkxirayê nêvdewletî bin, çi rêkxirayê civakê sivîl bin, belavbûna êşa di nav kempa de bi taybetî ê zaroka û gelek egerê dî şik wê tên ku rewşa wan ber û xirayê biçin. Yanî heger em berê xwe bideyê ku ev rêkxirawê di nav wan kempa de û heykela wan de, Heta tiştê di zivistanê wan daxwaz kirin heta digeştinê havîn bi ser de tet. Heta tiştê di havînê daxwaz kirin zivistan bi ser de tet. Ji ber hindê şik yanî rewşa wan êk xelkek ciyê xwe, mala xwe, warê xwe, erdê xwe xirê pêlit salek û nîva di bin xîveta de bijît. Yanî we divêt rewşa wan yê çawa bit. Tekîd rewşa wan geleke xirab e. Belê. Ev rewş xerabiye bûye egerî hindê ku çûna ji derve hosa çêbîtin. Warê wana tata gotin heker Şingar rizgar bît dê bûte nesta axiftinê bêjim. Heker me axa Şingarê xariye em dê vegerîne ve bila axa bi tenê bît. Şingar hata rizgarkirin. Boçî xelk neziviriye ve boçî xelkî her berê xwe il Ewropa û ji derve nezivirand û belkî berê bû xerabtir ez barê me nimûne jî pitir li dev cenabê te hene. Teb'an. Ewek ser axivina cenabê te ku Şingar hate rizgarkirin, Şingar wekû senterê Şingarê wê hatiye rizgarkirin. Gelek komelgeh û gund heta niho yê mayîn nehatîne rizgarkirin. Bes xwe ewê senterî jî da bo çî neçû? Bo çî her berê xwe ji derve nevegêra? Teban babetê ji derve ev e babetekî berfira ye û heker cenabê te rê bidet ez ê bi şekil ser babetê ji koçberiyê ku ev koça ya ku çine ji derve. Teban koçkirina xelkê me bi giştî li Kurdistanê ku ev e zahîreke ku xelkê Silêmaniyê ji wê koç diket, xelkê Erbîlê ji wê koç diket û xelkê Duhokê ji wê koç diket, xelkê me yê Êzdî şik wê koç diket. Belê çengo xelkê me yê Êzdî jimara wan heke tu berawird key li gel xelkê me êdî kêmtir e ji êdî lewma lê diyar bit. Taban em dê Bes heger em li sadê hesêb keyn seydayê min yanî em bijîn sadê heger kes xelkê Silêmaniyê sadê 10 biçîte ji derve heger em bijîn Êzdî sadê çend diçine ji derve tu dê ha wê bo me çi Em dê noka çîne ser hindek jimarêt ku çona ji derve ji wê nik min heye em dê amajê pê deyn. Belê em dê ewilî car em dê ku egerê çona xelkê ji derve boçî bin. Em lazim bizanîn ka xelkê me boçî çite ji derve ye. Êk ji wan xalê here giring ku xelkê me bi qesta Ewropa dikir, beyîn hoşik her qesta Ewropa dikir, belê ne bi vê jimara Vê hecmê mezin. Taban gîrobûna rizgarkirina deverê wan ku êk ji wan egera bû ku xelkê me berê xwe bidete welatê ji derve. Dîsa îhsas nekirin bi emanetekê. Yanî hetan hoşik xelkê me îhsasê bi emanetekê naketa. Kêmbûna xizmetguzariya nav van kempa wan de, nebûna delîvêtkarî, nebûna hîç mûçeyekî, genca zelama î wê nav kempekê de dijît, wesaîlê di jiyanê hîç tê de nînin. Bi rêya van malpera û dezgehê mîdyayî wan welatê Ewropa wan dibînit, ew wisa tê digihet ku dê çite wê derê ew şik wekî gencekî Ewropa dê hemû ew hacatê di xwe dê xwe pê têr ket û çûne wê derê. Taban sada eger wê teyn ku ku xelkê me berê xwe bideta welatê ji derve eva çendek ji wan egera bû ku xelkê me behra bitir berê xwe bidete ji derve. Çî bête kirin ku da xelkê me neşte ji derve. Taybet vegerî te ve Şingarê. Vegerê ve Şingarê. Taban êk ji nuqatê here reîsî ku minteqa Şingarê hemû bête rizgarkirin. Pêtivî ye ku minteqa Şingarê bête rizgarkirin. Paşî hîmayek bo re bête danan, ew hîmaye şik hîmayeke ye mukim bit, çî ji layê hîmayeke dewlî bit yan şik hîmayeke navxweyî bit, çî ji layê pêşmergehî bit yan ji xelkê deverê bit yan hîmayeke dewlî bit. Teb'an di derece êk ku xelkê me îhsas bi emanetê biket, vêt ew sinûrêt ku têne danan bo Şingarê ew sinûrêt berê lê ku hîmayeke bo re bête danan, hîmayeke dewlî bit yan hîmayeke navxweyî bit. Ev êk yanî sebebeke here reîsî ye. Bes heta vê gavê jî ez bawerî me ji berpirsên êzdî dibêjin hîmayeteka nîv dewletî bît ya navxweyî bît bawerî pê nebît. Bi tekîd ev karesata vê dawiyê bi serê xelkê me de hatî ku wisa bo xelkê diyar bû ku heker hîmayeke dewlî be la çêdibe ev çita bi serî de nehatbe. Ji ber hindê şik heker hîmayeşik bi destê xelkê mintaqê kin meselen ew noka Lîwayek weş ji xelkê deverê çêkirî hemû şik êzdî ne tê de. Heker ew şik hîmaya mintaqa xwe bikin ez bawer dikim dê îhsasê bi emanetê kin. Dîsa ku ew deverê hatîne rizgarkirin heta niho şik nehatîne paqijkirina. Yanî 80 not sedê xelk Şingar we hatiye wêrankirin. Heta niho ew dever nehatine paqijkirin. Vê di derece êkê hîmaye peyda kin, mintaqê paqij kin, heta xelkê me ku be. Hindek projeyê kiçkok bo xelkê bo genca dew kin, mîzaniyekê bo re danên bo xelkê deverê, ewan meşarî'ê stratejî hindek meşarî kin, vegerandina xizmetgozariya wekû xizmetgozariyê tenduristî, êt qutabxana, av û kahreb û heta ev tiştine hemû nezivirin, xelk nazivirte wê derê. Dîsa ku xelkê me bête qerebokirin. Yanî noka heker xelkê me di çar zivirta Şingarê. Çar dînar di berîkê danînî di çar zivir. Dê bi çî zivirta Şingarê? Vê di ewilî car hindek meblexekî ku ji mekî para bidenê da xelk qar bi zivirta ve, tawîza wan bête kirin, dever bête avadankirin û gelek egerî dî şwê teyn. Yanî ji ber hindê şik gencê me şik evan tişta xira nabîn te ji ber hindê şik ku berê xwe wê deta çona xaric. Pêtiviya bi rastî pêtivî giringiyek wan genca bête danan çî wekû me gotî hindek projeyê kiçkok bo ra biket çî de'ma wan bête kirin çî hindek sentera bo ra vekin ku senterê di roşemî bo ra vekin ku layenê qewmî girêdana wan bi axa wan ve behra bitir serê wan de biçîn ku da gencê me bi axa xwe ve bête girêdan. Zor cane. Berî ez bawerê me du heftiya bû Wezareta Şehîd û Enfala behsê hindek gorê kom kir li Şingarê û em bêjîn derdora gotî hindek gorê kom hatîne dîtin em dê çîn seredana wa gora keyn. Işlayê em bêjîn em bêjîn yasa û qanûnên nîvdewletî jî gorêm kom heker delîve nebîtin tu evirûke ya pêdivî bû bikey her çi nebît Vêt nehêne telaftin. Tête gotin ku ew gorêt komêl Şingarê hatîne ji nav birin bi çi baran hat hestî birin. Haşa heywanek hat nav hestiya re hat û çû xar sayeke heta dîmayê xar û çû. Yanî ev bêrêziye beramber va gorê bi kom. Te agehdarî ser heye hatiye kirin? Teb'an çendîn cara şik me amaja bi hindê day Babetê gorrêt kom teb'an bo zanîn heta niho 21 gorrêt komê hatîne dîtin. Hosa hatîne ji nav çûn? Na ew gorrêt kom heta niho şik nehatîne siyackirina. Belê. Hîmaya li ber nehatiye danana, nehatîne pişkinîn kirina. Çendîn cara ev cihêt berpirsêt me yêt êzî daxwaz kiriye û em ji daxwaz dikîn ji dezgehê cînosaydê, ji wezareta pêşmergehî, ji wezareta şehîd û enfala ku xwe li babetê di gorrêt kom xwe bikene xudan. Evan gorê dikom her çûne bit bêne siyaçkirin ku da ji ji pêliyêt avê êd baranê yan şikiştik vedana ku birina wan hestiya wan bêne ewkirin ku heta ku lijneke taybet. Kî dê zanît kî kî ev e? Kî dê zanît? Nihoşik yanî heta nihoşik wekû ew pê zanîn li ber destê me yên bi rastî hindek ew hestiyêt wan ewêt wan ezîzêt me evêt wan gorê dikom da ku li gel avê çin û xelkê wan çin tîn dayên tewê derê. Pêdiviya li ser ew dezgehê danayî dezgehê cînosaydê û wezareta şehîd û enfala ku xwe li vî babetî bikene xwedan bi zûtirîn wext ev gorne bêne parastin, ev gorne bêne siyackirin ku destvedan nênêdan heta ew tîmê pispor bi babetê cînosayda çî ji îd dewlî bin yan şik îd navxweyî bin ku eva gora dest nêne vedan heta ev gorne bi şêweyekî zanistî nêne vekirin û ewan ku re hemwaşik dîkyoment kin, pişkinînê taybet bo re bêne kirin, ka ew çî pişkinîn ser mistewayê dewleta tên bo re bêne kirin, da ku ev gorna bina belgek destê me de, destê wan dezgeha de ku sibeyê li paşerojê li mehkemeke nêvdewletî yan her cihekî dî hebit ku sibeyê ev gorna bina belgek destê me de da ku ev babete bi cînosayd bête nasandin. Em şik daxwazê dikin. Careke dî me çendîn cara we daxwaz kir, careke dî em daxwazê dikin ji wan cihêt peywendîdar babetê gora xwe lê bikene xudan çengû bi tenê ew gelek belgê dî me tên ku bo mesela cînosaydê belê belgê here mezin ê qate ew e ku ev gorê dikomin. Zor can e. Belgê herê mezin ê çûna ji derve jî ya genca ez dê ziver me fûyê. Tu nabînî Eve êk ji belgên mezin bît wextê evrûk her rêz li miriyê te jî neyête girtin, ew miriyê bi destê tîroristekê, ew kesê bi destê tîroristekê hatiye kuştin û jinavbirin û îhanekirin û heta dîmayê. Me wêrê rizgar kir, bes wextê evrûke halê miriyêt me jî eve bît. Tu dê çawa bêjiye gencekê neçe li vêrê? Madem ez û tu û yêdî û yêdî karbedest hemî neşiyayîne her çi nebîtin dorpêçekê bi deyne wî gorê bi kom du mirova bi danîne beryan bi wî parêzîn heta ew lijne ewa me nav danayî ka lijneyek ka çiye heta bêt karê xwe li ser biketin. Dê çawa bêjiye xelkî neçe rûyne xarê. Teb'an hesebî qewanîn û î'rafê dewlî her kesekî azad e li kê der vê bijît ewî azad e ew biryara xwe det ew biryara xwe det bi tekîd welatê mirovî bo mirovî ji hemû cîha xweştir e her kesekî azad e li cî xwe Boçî berî sê sala xelk wisa neçû xwe ji taybet birayên êzdî. Ev karesata bi serê devera Şingalê de hatî bi rastî êk nisbeta êzidiya bi taybetî êzidiya xelkê Kurdistanê hemû kuştin belê bi taybet êzidî jimareke here zor diçin Teb'an êk ji wan egera yanî ew babetê gorê kom jî êk ji wan a. Yanî pêtiviya rêz lê bête girtin, pêtiviya bêne parastin, pêtiviya bêne hîmayekirin, pêtiviya bêne pişkinînkirin bi şêweyekî şayiste wekû ew 68 kesê di berî hingî bi şêweyekî gelek ciwan bi şêweyekî rêk û pêk û amadebûna serokê hikûmetê hatine veşartin li goristaneke taybet. Em daxwaz dikin ku ev gorê dîşik bi şêweyekî ilmî bêne vekirin, bi şêweyekî şayiste, bi şêweyekî rêzgirtin ku bên li cihekî bêne veşartin. Zor can e. Em dê vê peywendiyê wergirîn û vegerîne me mamoste. Kak Ebdula êvar baş. Elo êvar baş xwe bi Ser çavên min zor spas. Fermo bira. Belê bi xêr hatin amê van êvar. Zor zor spas kerem ke bira. Belê min sê pirsyar pê hene. Belê. Belê pirsyarayekê piştî azadkirina Şingalê. Hemahengiyek heye digel hikûmeta herêmê anî ya Bexda piştî azadkirinê Şingal bi dest avadan kirin. Belê. Û pisyara duê jî ewan çi planek heye ev kuç û kurê Êzidiyan anku afretên Êzidî ew ê ketine destê DAIŞ'ê ku bişiyayne ta çi rade li şiletê DAIŞ'ê bîne dê rizgar bikin. Û pisyara sê jî ev ji destê DAIŞ'ê rizgar bûyîn çi bernameyeke dariştî hebû ev bû çareserkirina haletê wan a yê derûnî. Memnûnê te me kak Ebdullah. Zor zor supas. Mamosta, piştî rizgarkirina senterê bajêrê Şingarê em bêjîn. Hewe çi hemahengiyek yan em bêjîn çi we'd û sozek li hikûmeta Iraqê û hikûmeta herêmê wergirtiye bo avedankirina em bêjîn van cihên ku hatîne herifandin û vegerandina xelkî. Û eve wext jî çû di vî wextî de tiştek li ber dest heye ku em bêjîn eve pêngavek hate kirin? Teb'an heker tu ji layê qanûnî ve berê xwe bidê, heta noke Şingar îdariyên yê ser bi hikûmeta parêzgeha Neynewa ve ye û ser bi hikûmeta Iraqa Federal ve, wacibê hîmayekirina Şingarê û wacibê rizgarkirina wê, wacibê qerebûakirina wê çi ji layê madî bit yan ji layê manewî bit, Ew bi derece êk li ser milê hikûmeta Iraqê dikevit. Çend ku heta niho Şingal îdarî nê ser hindê ve. Heta niho şik bo babetê avedankirinê çû tiştekî li ber çav ney diyar e ne ji layê hikûmeta Iraqê ve ne ji layê hikûmeta herêmê ve ku bo mesela îmara Şingalê. Belê heta kar wê ser tête kirin tîmek ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ji bawertiya min wê hatiye teşkîlkirin ku konferansekî nêvdewletî bête kirin. Çî navxweyî bit çî nêvdewletî bit konferansek bête kirin ku çawaniya avedankirina Şingalê. Teban eve şik ev babeta şik hindek wext pê divêt. Ew ciyê êd pispor, ciyê peywendîdar li Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew dê bi vî karî rabin. Bi rastî ew ne wekû îxtisasê me ye û me agah şik. Zor can. Mamosta em dihîne ser babetê me yê ku taybet bi cenabê te jî vegirêdayî em bijîn wekû rêveberê nivîsîngeha revandiya. Kak Ebdula berî me geştê. Behsê hindê diketin hewe çi amarek li ber dest heye bo revandiya û hewe çi agehdarî li ser jiyana we heye ew ê hatiye revandin. Belê. Taban êkiş ji karê me ê serekî wekû nivîsîngeh rizgarkirina wan kes û karê me ev destê terorîstê DAIŞ de. Taban nivîsîngeha me li meha deş sala 2014 hate vekirin. Piştî ew karesata mezin bi serê xelkê me de hatî bi tirş 6200 kesa kefne destê terorîsta de. Lewma me dest bi karê xwe kir li vê nivîsîngehê û me karê xwe dabeş kir. Me planek bi xwe dana. Me karê xwe dabeş kir ser sê xala. Xala êkê ew bû lêgeriyana wan ciya ku ew ciyê xelkê me lê wan devera ew deverê bin kontrola DAIŞ'a de. Dîsa xala duyê rizgarkirin bû, xala sê îade tehîlkirin bû. Taban derbarey xala êkê lêgeriyana wan cî heta hedekî baş bi rêya wan tensîq û ew heval û biraderê me heyn heta hedekî baş me zanî xelkê me kê derê. Dîsa nisba rizgarkirinê ku êk ji wan pisyarê cenabê te ye ku heta niho çend hatîne rizgarkirina. Taban her destpêka karî ku heta noka ku ew kes û karê me ji destê terorîstê DAIŞ hatîne rizgarkirin 2377 kes wê hatîne rizgarkirin. Hindeka ji wan wan xwe xwe rizgar kirî û hindek bi rêya hindek heval û biraderê hatîne rizgarkirin. Ew ê dî ew me ku nivîsîngeh wê pê rabin mêt rizgarîn. Taban ji wan 2377 318 kes jê zelam in. 882 jê kiç û jin in, 574 zarokê mê ne, 603 zarokê nêr in. Taban eva dawî amara ku heta îro roj ku ev ê hatine rizgarkirin ji destê wan terorîstê DAIŞ de. Di pisyareke dî jê wî berêzî ew bû ku çî bi wan hatiye kirina, ez bawer dikim ew bûna. Belê. Taban her kesekî ji destê wan terorîsta qurtal bit ekser em tê te nikme li nivîsîngehê. Li nivîsîngehê me formeke taybet we hey. Ew ê formê hemû pêzanînê di giştî ev ê li ser wî kesên em tê de tomar dikeyn. Çawaniya hatiye girtin, çawatiya hatiye berdan û hemû ew pêzanînê ê tu yê kesî jî hemû taban ew forma şê nehênî ye. Bi tenê di navbeyna me û nivîsîngeha serokê hikûmetê de ye. Taban ew ew format bite belga êkê destê wî kesî de piştî ji destê terorîsta derdikeve çengu zorbey here zorê wan belgeyê wan nemayne heke paşî me qarî em diçîne ser wî babetê şek. Dîsa me du lijnêt tibî wê tên ser bi serokatiya saxlemiya Dihokê ve ne. Em virê dikine wa lijne. Lijneke tibî ye derûnî ye, lijneke tibî ye cesteyî ye. Ew pişkînînê taybet û wê normal bo re têne kirin û her kesekî ku ji taqeta wan lijna derkevit em hindek rê dî me yê teyne bêne der. Dîsa me me xwe li babetê mistemsikata wan şik me yê xwe kiriye xudan heta niho jimareke zor ji wan şik dibûne xudanê wan ewa. Dîsa me du senter şivê divekirîn li Hewlêra paytext bi rêya rêkxiraweke biyanî. Heta niho 15 ger me yê dibirîne wê derê bo îade tehîlkirina wan û em ê di berdewam în bo birina wan şik û her gelek karê dî şik û ew pêtivî bit Ew karê tu, ew kes û karê me, ev ê ji destê wan rizgar bin. Her karekî pê tivî bin, ev me vey girêdayê bin, em wekû nivîsîngeha xwe li dikêne xudan hemû asankariya bi re dikên. Zor can. Em dê vê peywendiyê jî wergîn û vegirine bin. Kak Salim êvar baş. Elo êvar baş. Baştir ser çavêd min. Destxweşiyê te û bernameyê te dikim. Memnûnê te me. Û ji Xwedê dixwazim ku tê berdewam bî li vê xizmetê re. Memnûnê te me. Kerem ke kak Salim. Keremdar bî. Pirsyarek ji mêvanê te heye. Belê. Baş e, rêvebirê kar û barê tê didiya xelkê Welatşêxa û her wisa rêvebirê revandiya Welatşêxa Şingalî nebû xizmeta xelkê xwe bike ev pirsyarek. Ya di wê jî ez bêjim çaxe me bihîst li Hewêca firokekê çendek xelas kirin. Çawa heta niha muhawleke wisa nehatiye kirin, xelkê me ji Tilehferê, ji Mîsilê, ji van dera wisa enzal cewiyek çêbibe û xelas bibe. Belkû me bihîst li Tilehferê nêzîkî 2000 ê keç û jinê Êzidiya çar heriz bi tenê li ber sicnê bûn û ev tişte li cîhanê hemûyê belav bû lê heta niha me çi bizabit xelaskirina yan ku rizgarkirina wan nedîtiniş per layekî ve. Careke dî em ji Xuda yê mezin û dilovan daxwaz dikin ku kak Bilbil tê herî sax bî û xizmeta vî miletî bikî. Zor zor spas bo te kak Salim. Zor zor spas. Arjîn êvar baş. Mamosta dê wergirîn va peywendiya. Arjîn êvar baş. Arjîn kerem ke. Dem baş. Baştir serçavê min fermo. Belê pirsyara ve min jî mêvanê te û xêratina mêvanê dikim. Zor zor spas kerem ke. Pirsyara min ew e ça hewçendî Êzidiyên me destê DAIŞ DAIŞ de hewçendî xelas nekirin û çawa çaxê xelaskirina Şingalê de Çawa ew xelkê qabûsî wî dayî hatin çon xelas kirin pirsyara me ava çi sebeb e? Belê temam ke. Arjîn temam ke. Pirsyara min ser rastî bide û dubare bi xêratina mêvanê yekem û xatirê. Pirsyara te ew bû boçî hemî kes nehatîne rizgarkirin Arjîn? Pirsyara min awa çima xelkê me Êzidî ev destê DAIŞ de dayik û xwişkên me nehatine rizgarkirin û xelkê Qabûsî çawa hatin rizgarkirin? Belê Qabûsî. Zor zor supas bo te. Kak Elyas êvar baş. Nema digel me. Mamosta em dê li Arjînê vê rahîn bêjtin boçî keç û jinên Êzidiya nehatine rizgarkirin bêjtin boçî xelkê Qabûs hatine rizgarkirin. Taban spas bo xwişka Arjîn. Taban êk ji armancê me êt serekî di nivîsîngehê de rizgarkirina wan kes û karê me ye. Heta niha şik 2000 Kê eva rizgarkirin eva Arjîn bêjî Taban min ageh ew ê nîne ku Arjîn dibêjit hindek kes wê hatine rizgarkirin bes kesê bisilman hatine bes êt êzî nehatine rizgarkirina. Taban her Hewl û bizavek her çiştek me pê çêbibit bo rizgarkirina zarokekî, bo rizgarkirina kiçekê, bo rizgarkirina jinekê hemû hewlê xwe me dikîne ew me hîç ciyawazî neyextiye nabîne Her ayînekê de bît. Me ciyawazî neyextiye me negotiye kesî ev e kîjan ayîn e an ev e kîjan ew e. Armanca me rizgarkirina ruha kesekî ye bo me êzidî bit yan mesîhî bit yan bisilman bit. Bisilman tê de heyne ew ê tadîne rizgarkirin. Belê hindek bisilmanê tê de heyne û hindek mesîhî jî wê tê de heyne belê jimareke geleke kêm e. Bi tirş 98% ji êzdî ne êdî hindek. Çimku wêrê em bijîn ew cihe akinciyên wê hemî êzdî bûn. Ne ne ji ber hindê şik rast e be êzdî jimara bitir bûn belê ew teamila ku DAIŞ'a li gel êzdiya kir gel ew terefê dî nekir. Cudahiyek tê de. Cudahiyeke geleke mezin hebû çengu. Û hesebî ew fikra ew ser çûn Êzidiya du xiyar hebûn yan şik dê bisilman bin yan şik dê êne kuştin. Ew layanê dî meselen wekû mesîhî yan dê bac daba yan şik dê ciyê xwe bi cî hêlit yan şik bisilman şik ez bawer dikim ev teamula li gel Êzidiya û mesîhiyatî li gel bisilmana şi nehate kirin. Ji ber hindê şik bo xwişka Arjîno dibêjîn em hîç ciyawaziyekê nayêxine navbeyna êkî. Heker Xwişka Arjîn ya Êzidî bit heker ya Êzidî bit ku jimara 2377 kes ji tadnê rizgar kirin ji wana ez dikarim bêjim bi tirş 2360 û tiştek kesa Êzidî ne. Yanî bi tenê hincî jimarêt deste û Tibla Tiblê dest e. Ewê dî ne êzdî ne êdî xir êzdî ne. Zor can e. Ewên ku ne êzdî jî yan bisilman e yan mesîhî ye. Derbarey. Kak Salimî. Derbarey Kak Salimî. Bîştim boçî êkê xelkê Şengarê nebû berpirsê vê nivîsîngehê û ev kare bi rê ve birban, da pitir xema wî ew bîtin rizgarkirina xelkî de û xizmetkirina vî xelkî. Ewî. Cenabê te çi dibêjît? Yanî çi ferqî heye? Heker tu bî yan heker êkê dî bît muhîm e kare divêt. Teb'an ewî behsê got rêveberê karûbarê Êzdiya şibû û behsê vê nivîsîngehê jî kir. Teb'an di wekû cenabê te û hemû bînerê têja dizanin ku danana rêveberekî giştî yan danana berpirsekî di daîrekê de eve karê hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Eve ne karê me ye em nizanîn. Bes em mitet ez wê hatîme teklîfkirin bo rêvebirina vê nivîsîngehê bo xizmetkirina van kes û karên me ji destê DAIŞ de çî rizgar kiribin çî xizmetkirina wan bit. Kekê Salim dikaret bi xwe pirsiyar biket ji dam û dezgehê hikûmeta Herêma Kurdistanê ka bo çî bes pirsiyar çitekî dî gelekî muhîm wê hey ez bo midvêt ez bo kekê Salim û hemû bînera bêjim. Her kesekî bête danan li ciyekî Taban ewî behsê meselen bitir behsê babetê Êzdiya kir. Ez bawer dikim em hemû Êzdî ne û hîç ciyawazî di navbeyna me xelkê welatî û xelkê Şingarê û xelkê her ciyekî de hîne. Em hemû Êzdî ne û êk ji armanca ji ew e ku xizmetkirina xelkê ye. Yanî me divêt ku em vê şik bo xelkê xwe diyar kîn. Kak Salim dibêjî. Belê. Belê. Dibêjin li Til Efer û li Mosil di vîdeoyekê de tête dîtin ez nizanim çend rast e yan ne min bi xwe nedîtiye bes bi zarê wî ye dibêjin vîdeoyekê de tête dîtin 2000 keç û jin û kes û hemî mirov in, pêştin tenê çar yan bila pênc şeşek bin zêrevaniya va dikin. Bo çî nahêne rizgarkirin? Erê evên ku cenabê te gotî me agehdarî ser hene kalkîrê ne. Çawa têne zêrevanîkirin ku em neşên yan em jî hikûmeta Kurdistanê ya Herêma Kurdistanê neşêt va rizgar kin? Taban hindek tişt wê tên bi rastî me nebêt li dezgehêt mîdyayî Emnî ne. Dezgehêt îlamê bêne gotin hindek mesailêt emnî ne. Bes melûmatêt Kak Salimî bo mesela çar heresa wan melûmatêt wî ez bawer dikim hindekî dikêm in. Hindek melûmatêt bi tirş wê teyn em li hêre îşaretê pê nadeyn. Belê min divêt Kak Salim û hemû bînerêt hêja ku bizanin bi rastî li ser vî babetî kar gelek wê hatiye kirin. Û ma wekû nivîsîngeh me wa li ser xwe rakirî me yê gihandiye ciyek peywendîdar. Heger tiştek hate kirin ew tabiî wan ew kar nehate kirin şik. Em şik daxwaz dikin ku ew înzala li Sûriye hatiye kirin ya bo Ebû Seyafî li ciyê dî jî bête kirin. Gelek xelkê me ye li wan minteqa ku ez bawer dikim heger ew înzala ya li Sûriye hatiye kirin bo kuştina Ebû Seyafî heger li hindek ciyê dî bêne kirin jimareke zor ji kesûkarên me dêne rizgarkirin. Em şik daxwaz dikin ku ew cora operasyon bêne kirin da ku xelkê me bête rizgarkirin. Dema destpêka hatina DAIŞ de belku zorveya layen û hêza teqrîben agehdarî li ser hebû mamosta ka ev xelke berev kî ve birine çimku hêjta hind sinûrê xwe mezin nekiribû û destnîşankirina we ya bi zehmet bû. Vê gavê hewe çawa hay je çimku her em bijîn nîva va vî xelkî pitir evrûkeya ma ye destê va mirova de. Cenabê te behsê hindê diketin ku 318 kes tinê il van evê tadine rizgar kirin zalam in yê dî zorbeya wa jin û zarok in. Tebîî heker zalam heker jinek bît ne şert e du zalam jî di gel de bin. Rewşa wa çawa ye hîn zanin ev e mane li jiyanê nemayne û heker mabin il kîrê ne ev e. Teb'an Her dîsa wekû berî noke me gotî ji ber hindek meselêt emnî em hemû tişta nabêjîn belê ku her ciyekî ew tîroristê DAIŞ'ê lê bin ew kiç û jin û zarokêt me êzidiya li wê der îdabeşkirîne nav wan de. Her dîsa ku me diya ku em. wan biradera ji ku bitir tekîd kin ku hindek pêzanînêt baş û li ber destê me heyn. Me nebit em li hêra îşaretê pê bideyn û em êk serşol kin û înşaellah berhemê wan şik di wextekî de di wextekî dî de dê diyar bit û hemû xelkê me ji dê zanit. Zor can e. Mamosta ji layê rizgarkirinê ve bîtin evî hindek em bêjîn pare pê vêt heta mirov hindek mirova rizgar ketin û pare jî beramber rehekê boçûna min hîç bihayê xwe nîne eger mirov rehekî rizgar ket û qurtal ketin. Ji nahiya parey ve û rizgarkirina va mirova heta vê gavê bo nivîsîngeha me eva ku li Dihokê hê cenabê te rêveberê wê me kêşe hebûye ku nebûna parey de em neşên karê xwe dirust bikeyn rehêt xelkê xwe rizgar keyn. Taban bo rizgarkirina van kes û karêd me em êkser mubaşir em niqarîn kontakê li gel wan têrorista bikeyn. Taban em pêtivî çend kesekayne, çend layanekane heta em qarîn kesekî rizgar keyn. Çengo em wekû nivîsîngeh me kontankeke mubaşir li gel wan nîne. Lewma rizgarkirina her kesekî pêtivî pênc heta deh kesa ye yan şik ji parêzgehekê bo parêzgeheke dîr yan şik ji dewletekê bo dewleteke dir. Yanî heta hindek cara ji li sê dewleta dizivirit heta êk kes bête rizgarkirin meselan ji Iraqê bo Sûriye, Sûriye bo ciyekî dî heta bigihete hêra heta êk kes bête rizgarkirin. Taban ev emeliya ku bi hewsayê bi zehmet ku heta kesek bête rizgarkirin tu çendî kesa an çendîn parêzgeh an çendîn dewleta bêt ekîd vê emeliyê şik pêdivî pere ye. Em wekû nivîsîngeh me hemû ew mezaxtiyêt ku bo rizgarkirina wan hatîne ew kirin me yê pistoyê xwe wergirtîn. Belê li vê dawiyê ku ji netîca vê ezma malî ev ya bi ser hikûmeta Herêma Kurdistanê de hatî çî Nedana musteheqatê Herêma Kurdistanê ji layê hikûmeta Bexdayê ve çî şerê gel, şerê DAIŞ ev ê bi 5050 kîlometra şer me li gel teroristê DAIŞ wê hey, hatina xwar ya bihayê petrolê ev e hemû şik eger in ku ezmeke malî wa li Herêma Kurdistanê peyda bûy. Em şik heta hedekî ew ê ezmê wa ji me ji girtî belê mekteba serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê we'd wê daye me ku bi zûyîn wext harîkariya me bête kirin û ku em qayîl ew ê dî şik Ji destê wan rizgar keyn. Em dê vê peywendiyê wergîn û vegerine ve. Elo êvar baş. Qolo êvar baş. Elo. Êvar baş. Xêr selamet. Fermo. Serçavên min xêrtir kerem ke. Hesatet satet. Kerem ke kerem ke te her pirsyarek hebî. Baştir fermo. Çawa ke em lê nêrin yanî Şingal birin Şingal hemû birin gurokin neteqî gurokin neteqî êzidiyê me êxsîrê me li destê DAIŞ de ne li destê DAIŞ de ne heta nuha yek jê ji destê DAIŞ dernanîn û hicûmek nedane tê li Til Hizêr bûn li Girzerê bûn li Sîba Şêx Xidir bûn li Koço bûn çawa tê hicûmek nedane tê hicûma wan sekinî û xelkê Rembûsî û Qapûsî wan DAIŞ bû û keç û jinên me birin û tehde lê kirin û xwe mehr kirin çawa tê de derbas kirin li birine minteqa şemalî çawa nê me re Te pisyarek hebît pisyarek seydayê min te pisyarek hebît. Derbas kirin Seydayê min te te pisyarek hebît. Vê tehde û neheqiyê Em wê hemiyê dizanîn em wê dizanîn ev e wekî gotî wext ser ve çû ez bawerê me her êk vî tiştî zanî seydayê min evê tu jê dibêjî heger cenabê te pisyarek hebît tu şê gihîniye mamostayî. Belê. Em dê Kakî Êzdînî wergirîn. Elo êvar baş Kakî Êzdî. Merhaba ji te re ji mêvanê. Serçavên min zor zor spas. Kerem ke. Erê mêvanê te rêveberê ê karûbarê Êzdiya ye? Belê belê belê. Ne neyê nivîsîngeha revandiya ye seydayê min. Rêvantiriye baş e lê salê 88 195 Êzdî wê çon ew çima pirsyara wan nakite. Yê kengî? Ê not 88. Sala 88. Sala 88. Seydayê min, seydayê min, tu zanî mirov ya bîtin seydayê min, da da ez xizmeta te bikim, da xizmeta ka kêz dî mîne digel me de da xizmeta te bikim, piçek mecalî bide min. Yanî. Tu ji xwe jî zanî û ez jî zanim, Seyda jî zanît. Em ê vê gavê li birînekê seht keynê ku geleka mezin, yanî bila em îlacekê li vê bikeyn, eva vê gavê bi serê me hatî. Paşê em dihên seht keyne vê, yanî eve birînek em ê dibêjine ew ê tenê ne. Şinî tu dibêjiye min ewa henê dewsê tu yê ne, sala heştê weştê kakê min, em ê behsê tiştekê dikeyn ku yê sax, em ê tê de dijîn, em ê dizanîn ev mirov e, heke vî bajêrî ne bin yê li bajêrê dî. Ez memnûnê te me, ez hez dikim heker birader peywendî bikin, bila bi babetî dernekevin recaen. Kak Xalid êvar baş. Êvar baş. Serçavê min kerem ke kak Xalid. Êvar baş. Baştir ser serê min fermo. Birêz Xeladin em mêvanê we dikim. Memnûnê te me kerem ke bira. Bibore kak Xalid peywendiya te qut bûye ez hez dikim tu bişêy peywendiyê digel me bike ev e bo yekê ku her pirsiyareka cenabê te hebîtin. Mamosta cenabê te behsê pareyê kir. Min vêtin tu Wekî em bi kurdî dibêjîn, Bi wijdan û destê xwe daniye ser dilê xwe bo min bêjî, me ji nebûna parey kes hene ku ev rû ke em zanîn dê hêne rizgarkirin, me pareyî ne em va mirova rizgar kîn. Tu zanî min çawa gote te? Taban rast bijî. Taban heta noka me sîstemeke di nivîsîngeha xwe de wê hey. Sîstemê ka çawaniya ku em rizgarkirina wan çawaniya dane diravîn. Taban heta nokeşek ew kes û karê têne nik ma ew yê dibêjin ku em dê kesekî rizgar keyn, kesekî me wê li filan derê dê ête rizgarkirin navêt wan û tiştêt wan em heman nik xwe tomar dikeyn. Em dibêjîne wan heker hûn biqarin di vê ewê de bi xwe parey peyda kin kesê xwe rizgar bi xwe rizgar kin ew parêt wan paşa yanî di wextekî nêzîk de em dê deyne wan. Min wekî berî niho amaje pê dayî ku di vê dawiyê de ew ê ezma malî bi çekê baş meş girtî. Belê we'd wê daye me ku di zûtirîn wext de ev babete bête çareserkirin û ew kesêt ku ji ber teb'an heta niho şik ez bawer nakim kesek mabit ji ber nebûna parey kes û karêt me her şêweyekî hebit bi xwe wî parey peyda dikin û wextê parê me têt em wî parey deyne wan. Zor can. Min boçî eve gote te boyekî ku Me evroke kesan hene heqîqet li Herêma Kurdistanê xudan pareyekî gelek mezin in û tête gotin yanî layenê madî li defa belku tiştekî her em bêjîn rojane bîtin û pare bête mezaxtin. Min tenê bo hindê ye ku bangewaziyek bête gazîkirin bo wî kesî ew ê sermayedar, ew ê pare hey, ew ê vêtin tiştekî biketin ji vê mirovaynîtir heye kertê taybet, kompanî, kesan çawa xwe gehandiye hewe yan Hewe çawa xwe gehandiye bo rizgarkirina va kesa madem tişteke parey ve girêdaye. Belê. Taban her kesekî em daxwazê ji van sermayedara wan bikin her kesekî bi vê harîkariyê di vî babetî de biket ew diqaret peywendiyê bi me biket û hemû karêt yasayî dî bi rê nekirin. Taban me çî hewl daye bo bi destveînana para çendîn cara me daxwaz weş hikûmeta Iraqa Fîdral kirî. Ku xwe li vî babetî bikene xwedan çengo ku min amaje pê day erkê parastina wan û erkê rizgarkirina wan û erkê hîmayekirina wan û erkê qerebûakirina wan bi dereceyê dikevte ser hikûmeta Iraqê de çengo qanûnî yan ji layê qanûnî ve îdarî ne bi ser hikûmeta Bexdayê ve ne. Me çendîn cara daxwaz wa jê kirî ku harîkariya me bikin bo vî babetî belê heta niho şik bi rastî cewaba me ji nedaya. Dawî car şik ku ez û berêz Rêveberê Giştî yê Karûbarê Êzdiya me seredana Serokê Perlemanê Iraqê kir û fermî me daxwaz jê kir û bi hemû datayê li nik me hîn şik me dana cenabê Serokê Perlemanî Perlemanê Iraqê ku harîkariya me bête kirin bi vî babetî de bi her rêyeke hebit û ewî şik we'd dabû me ku li ser vî babetî şor ket û me pê agedar ket bi rastî heta niho şik hîç harîkariya me nehatiye kirina ev wekû hikûmeta Iraqê. Çendîn cara me daxwaz baş rêkxirawa kirî çî rêkxirawê Rûya rêkxirawê nîvdewletî çi ye em bêjin yên nîvdewletî bin yan jî yên navxweyî ew ên evrûke ku li Herêma Kurdistanê û taybet bajarê Dihukê heye. Taban min diya ez amajê ji Kerpindê bidem bo babetê revandiya ku ev kes û karê dima ev ê ji destê DAIŞ de û ev ê ji destê DAIŞ derkeftîn bi rastî mujtemeyê dewlî rêkxirawêt UN û rêkxirawêt NGO bo vî babetî gelek dixemsar in. Ez dikarim bêjim te bi hîç şêweyekî heta niho şik rêkxirawê mujtemeyê dewlî xwe li babetê revandiya nekiriye xwe dane heta îro roj şik harîkariya me nehatiye kirina ne bo maddiyen û ne bo me'newiyen û qerebo wan ji nehatiye kirina û harîkariya me ji nekiriye bo rizgarkirina wan. Dîsa careke dî ez bi rêya şaşa we ya berêz ez daxwazê ji. Ji komelgehê nîvdewletî dikem, ji hemû rêkxirawa dikem, bo babetê wan kes û karêt me evê destê têrorîstê ji DAIŞ de herî kariya me bête kirin, da em qarîn ew kes û karêt me yê mayîn şik ji destê wan rizgar keyin û ew yê hatine rizgarkirin şik pêtiviya li ser hikûmeta Iraqê û li mujtemeyê dewlî ku qerebûa wan bête kirin çi ji layê madî ye bin yan ji layê manewî bin. Zor can. Mamosta, ta te çaverêkirin yanî heger kesanek taybet keç û jin heger bêne rizgarkirin li destê DAIŞ, belku xêzana wa, binemala wa, eşîreta wa, gundê wa hind pêşwaziya wa neket yan ew nevêne be êdî. Tirsek li ser vê çendê hebû. Cenabê te çawa dît? Berûvajî bû, wana bi xwe viya ev kese rizgar bin û bêne ve baweşa wa, wana bi xwe hewl da, yan wextê ku hewe înay, wana çawa pêşwaziya wana kir, bo hewe tiştekê çawa bû? Teb'an di bîdayeta vî vî babetî de ev karesate rû dayî û kes û karê me dest pê hate kirin ku hate rizgarkirina wan. Bi rastî em şik ji vê nuqtê tirsiyayîn ku Komelgehê Êzdî wekû komelgehekî eşaîrînî, komelgehekî gelek adat û teqalîdêt eşaîrî nav de heyn ku em ji vî babetê tirsiyayîn ku ev kes û karêt me ev ê destê tîrosta de zivirin nêne qebûlkirin. Em gelek ji vî babetê tirsiyayîn. Belê bo me dawî diyar bû ku durist berovajî vê çendê çêbû. Çengu xelkê me yê Êzdî, komelgehê Êzdî geşte wê qenaetê ku bi ennehu ev kes û karêt me ev ê digeftine destê tîrorista de ne bi reza xwe çûyîne. Bin şîrê zilmê de, şîrê tehdê de, ew tehde û zilma li wan hatiye kirin tehde wê dibirîn, lewma ev kes û kar neçûyîn. Ev ji layekî ve. Ji layekî ve ku xelkê me bi xwe zanî ku ev kesê me ne bi xwe rayî çûyîne, belku bi zilmê çûyîn. Ev ji layekî dî ve civata ruhanî ya Êzidiya ku wekû Erebî dibêjin fitwayek da yan şû biryarek da ku ev kes û karê me ev ji destê DAIŞ zivirin Êzidî ne û her dê mînin Êzidî û Êzidiyatiya wan belku şiya me şik dê bitir bit çengu ew şik dizanin çengu di bin şîrê zilmê de çûyîn. Bêguman ew ê fitwa babê Meclis Ruhanî wan ji dayî ku ew tesîra xwe ser hindê kir. Taban Heger ez bo cenabê te bêjim bi vî babetî ku ew tirsa me jî heye ku xelk nête qebûlkirin taban nokeşik heş destpêkê û heta îro rojik xelkê me ku ev ê kes û karê wan destê DAIŞ de mayîn ew bi xweşik têne nik me herî kariya me dikin û hewl din tezhîrşik hindek tişta bidin da ku kes ê dikarê xwe bizivirînin. Her bi rêya vê şaşawaya berêz ku ez daxwazê ji wan kes û kara dikim ev ê dengê me çi tê û ev ê ku hindeka ji wan dibînin ku bila pişt rast bizivirine ve ew kes kes û karê di me ne ew ezîzê di me ne ew her êzîdiyatiya wan wekû berê dê mîn te bo ji berê ji çêtir û hîç metirsiyek ser jiyana wan ji nîne û her wekû min amaje pê dayî fitwa ji pê dayî û ev kes û karê di me ê di heta niho hatîn heta îro roj ne ji ciyekî fermî ne ji ciyekî dî î ne fermî heta niho ji yek halet bo me nehatiye nehat bite qebûlkirin. Te agehdariyek ser heye ku hindek kes neşên bên çinku tirsa wê çendê heye ku ew vêrê nahêne qebîlkirin çinku cenabê te gotî ez bêjimê werneve hîn dihêne qebîlkirin. Bi tekîd ew dijminê hosayî hovana, ew dijminê hosayî dirindana, Hosa bi wana diyar kiriye. Tekîd wa bi wan diyar kiriye heker hat û ew bi zivirneve metirsiyek ser jiyana wan wehey. Ez careke dî dûpat dikim ku Hîç metirsiyek ser jiyana wan nîne. Bo baştirîn belge û nimûneşik bo vê çendê, heta niho 882 kiç û jin, xwişk û deyikêt me ev ê ji destê DAIŞ derkeftîn, wê li hêre li nav kes û karê di xwe de jiyana xwe Li Kurdistanê ne yan hewe firêkirîne ji derve Teb'an hindek wê li Kurdistanê û hindek şik wê çûyne ji derve. Heger teviya ew babetê çûne ji derve jî em dikarîn bikeyne bitir Eger çi ne ku hewe hindek firêkirîne ji derve? Teb'an ev ê babetê ku çona ji derve, çona ji derve şik welatê Elmanya ye. Belê. Muzakereke tefahim navbeyna hikûmeta Herêma Kurdistanê de û muqataa Baden-Württemberg ya Elmanî de hate îmzakirin ku bi gorî wê îtîfaqê ku di xîlalê sala 2015 de hezar ji wan kiç û jina ku ev ê destê tîrorista DAIŞ de derkeftîn bene welatê Elmanya. Teb'an êk ji armancê di birina wan kes û karên me bo welatê Elmanya bo mebestê çareserkirinê bû. Çengo ew kes û karên me ev ê ji destê wan tîrorista derkeftîn barê wan ê derûnî, barê wan ê cesteyî heta hedekî neycêgîr bû. Îlaca wan wisa hate dîtin ku îlaca wan heke li welatê Elmanya bête kirin dê baş tê din. Teb'an armanc ji birina wan kes û karên me bo welatê Elmanya bi tenê ew e Ku çareserkirina wan bête kirin bo mawê du sala, piştî mawê du sala ew azad in heke wan vê bizivirin yan jî bêne va. Teb'an her çend e ew bername heker hindek mulahezat şik li ser hebin, di bîdayetê de ew wecbê di bîdayetê de çûyîn ku. Heta hedekî jiyana wan ya baş bû, belê ev ê di vê dawiyê de çûyîn hindek mulahezat ser hebûn ser ku ew ciyêt ew lê na wekû pêtivî dixweş in, ew sere deriyar gel teng in. Belê daxwaz em ji hikûmeta Almanî dikeyn, daxwazê ji wan heval û biradera dikin ev ê di vî bernameyê jî rabûyîn, ev ê ew ê bigehîn layenê Almanî ku bi tir îhtîmam bi wan bête kirin. Teban her min diviya ku ez bo cenabê te amajê pê bidim ku hesebî wê îtîfaqê lazim hezar kes çûbana, belê heta niho 1099 kes wê çûyne wê derê. Teban ew şik her êk ji wan armanca ew bû ku çareserkirina wan bête kirin. Zor can e. Ew ên li vêrê mayîn ku hatîne çareserkirin. Çawa di nav xelkî de dijîn? Hewe agehdarî ser heye piştî hatin û li va senter û yan em bêjîn tîmên nojdarî ew ên bo hatîne dan piştî li wana bijîn gotî hîn sax selîm in herne nava civakî de. Hewe çi agehdarî li ser jîn û jiyara wa heye û teamila wana ya rojane û ya xelkî jî digel wa ya rojane. Taban em wekû nivîsîngeh armanca me rizgarkirina wan a. Ew Piştî hingî wa agahdarî lê me agah wa jî heyî belê me agah wa jî heyî belê ku ew me hest kir bi tir rêkxirawêt civakê sivîl rêkxirawêtî û ênê. Heger nerabin madem pê nerabin her dimîn te ve ser milê te mamosta. Ekîd yanî em şik bi rastî yanî me di bernameyê de hebû ku em gelek girîngiyê bi tir girîngiyê bi wan dên ku ev ê ji destê de berê her wekû me amaje pê dayî ku ev qeyrana aborî ev serê Bi ser hikûmeta Herêma Kurdistanê de heyî bû êk ji wan egera ku yanî hindek ew xizmetguzariyê bigehine wan negeştine wan e. Heger em bêjîn ku bar û doxê wan ku bar û doxekî gelekî baş e ku jiyana wan wekû jiyana ya melka tê te ew kirin nexêr jiyana wan şik wekû jiyana her kesekî tir îhtîmale ji wan ew tir şin çenku bitir zerar wan li wan hatiye kirin jiyaneke geleke Bin xîveta daye wekû me gotî sermaya zivistanê û germa havînê û kêmiya xizmetguzariya jiyanan şo ya jiyana vanê diya. Wekû tu bêjî taybetmendiyek wan hebit ku bi tir îhtîmam wiha hat bite kirin, nexêr çû heta nihoşik wekû pêtivî çi di wan nehatiye kirina. Zor can e. Mamosta dayê me berev dîmahîkê ve çû, heger cenabê te peyveka dîmahîk hebî şey kerem key. Peyva min ya dawiyê rastî Miletê Kurd bi giştî û miletê Êzidî, xelkê me yê Êzidî bi taybetî bi çendîn van qonaxê bi zehmet da derbas bûyîn. Heker tu berê xwe bide mêjûa miletê Kurd bi seda Karesatê bi serî de hatîn sernişîvî û serhevrazî. Wekû me Êzdiya şik wek heta niho 73 yan 74 firmanê bi serê me de hatîn. Taban gelek karesatê bi serê miletê Kurd de bi giştî de hatîn û Êzdiya bi taybetî belê xoragiriya xelkê ê me bi taybetî em dê behsê Êzdiya kin ku xoragiriya xelkê me yê Êzdî ku heta niho ji waqarî li seyterê ser van hemû Ev nexweşiyê bi serî de hatîn, wicûda xwe wa diyar kirî ku em êzidî ne û em kurd în, em ne dest ji axa xwe berdeyn, em ne dest ji dînê xwe berdeyn, em dest ji hîç îltîzameke me heye em jê bernadeyn, 73 firman çar firmanê bi serê me de hatîn, me dest jê bernedaya û înşaellah ev karesata vê dawiyê şik bi serê xelkê me de hatî, ev karesata ji dê derbas bit û înşaellah Paşa rojeke geş dê li hîviya xelkê me yê Şingarê bi taybetî, parêzgehbûna Şingarê, avadankirina Şingarê, hîmayekirina Şingarê û gelek tiştê dî şik înşaellah dên em ji çaverê dikîn û înşaellah daxwaza min ji Xwedê û heye û ew kes û karêt me evêt destê DAIŞ de ku heta ewêt mayîn şik ku Heta wextekî dî bêne rizgarkirin û ew şik bên nav kes û karêt xwe de şad bin. Em. Min divêt xelkê me ê berêz şik agadar bit ku em wekû nivîsînge bawer ke hewl û bizavêt me ê berdewam in bo rizgarkirina wan kes û karêt me ê destê DAIŞ de û her wextekî û her ciyekî û her eweke pêtivî bit ku bo rizgarkirina kesekî û her rêyeke bitekirin em wekû nivîsîngeh ê hazirîn xwe li vî babetê bikêne xwedan û ma xulekî lê xwedan û dê xulekî ne xwedan şik her wekû berî niho ma xulekî lê xwedan û gelek spas. Mamosta zor zor supas bu cenabê te ku tu mêvan bûy gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Gelek Zor spas. zor supas. Spas bo te. Belê bînerên hêja û xoştivî vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka evrûke ya bernamê heweya rojane êvara badînan hîvî dikem em şevên pîçek xizmeta heweyên berêz bikeyn ta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya xwedayê mezin da bim xatira we.